Li ser rewşa wergirtina genim, bi taybetî ev proseya ku li Rojavayê Kurdistanê êdî di rojên li pêşiya me de dest pê dike û cotkar li bendê ne ku genimê xwe bidûrin û radestî navendên wergirtina genim bikin. Min hevpeyvînek li gel Ebdulhemîd Dawûd ku rêveberê dezgeha wergirtina genim e li parêzgeha Hesekê ya ser bi Wezareta Çandiniya Sûriyê. Min hevpeyvînek li gel encam daye û dibêje ku îsal herî kêm 800 hezar heta milyonek ton genim werdigirin. 20 navend hatine amadekirin li seranserî parêzgeha Hesekê an ku navçeya Cizîra Rojavayê Kurdistanê ku dê genim li wan navendan wergirin. Wan sîstemek daniye îsal ku qerebalixî çênebe, cotkar gelekî li bendê nebin ji bo ku genimê xwe radest bikin. Derbarê pereyê cotkaran jî şayisteyên wan yê darayî wî got ku piştî radestkirina genim bi demeke kurt ew ê pereyê xwe wergirin. Li ser wê yekê ka gelo ev navendên ku hatine amadekirin dê têra wî birê genim bike yê ku biryare ji cotkaran bê kirîn. Wî got ku Niha li sayloyên wan û li navendên wan 400 hezar ton genimê sala par heye, genimê yedek heye, ew wî genimî vediguhêzin ji bo navçeyên din yên Sûriyê, bi taybetî ji bo paytextê û bajarên din, ji bo ku cih vala bikin ji bo wergirtina genimê îsal. Kam hev re li wê hevpeyvînê temaşe bikin ku gelek hûrgulî tê de hene. Em ê li ser proseya wergirtina genim ji cotkaran li parêzgeha Hesekê an ku navçeya Cizîrê li Rojavayê Kurdistanê rawestin. Mêvanekî min heye birêz Ebdulhemîd Dawûd, rêveberê şaxa saziya genim ya Sûriyê li parêzgeha Hesekê. Birêz ev dema we baş be, spas hûn mêvanê Rûdawê ne, hûn bi xêr hatin. Spas ji we re ev derfet da me ehla û sehla. Gelekî spas hûn bi xêr hatin. Di yekê Hizêranê de biryar bû ku navendên wergirtina genim dest bi wergirtina genim bikin. Navendan di yekê mehê de dest pê kirine, eger dest pê kirine di roja yekê de çiqas genim hatiye wergirtin? Bi rastî di yekê mehê de me ti genim wernegirt ji ber çînîna genim li cem me texîr ketê baran îsal xêr pir bû baran hebû texîr ketê çinîna genim. Û ya ceh jî dereng ket yan we dest bi wergirtinê kiriye? Bi xwe ceh saziya me wernagire sazîk dehî werdigire bes yanî dest pê kirinê diçinin. Kengê hûn ê dest bi wergirtina genim bikin? Bi rastî em amade ne û navendê me jî amade ne ema û kengî genim hat em em amade ne em wergirin ji cotkara. Birêz Ebdulhemîd yanî li gorî texmîna we kengê wê ev prose dest pê bike? Di heftiya bê de baweriya min di heftiya bê de wê dest pê bike inşallah. Yanî bûyî wextê çinîna genim Wek bêjim qey em amade ne jî. Baş e. Çend navendê we niha amade ne bi temamî ji bo wergirtina genim? 20 navend me amade kirine em ê genim wergirin. 20 navend bi temamî amade ne. Bê kêmasî. Temamî amade bê kêmasî ser coğrafya a parêzgeha Hesekê giştî yanî giştî ser Ser coğrafya Hesekê. Baş e. Gelo ew miqdar bira genim ku hûn ê wergirin diyar e çend e yanî we ew bir diyar kiriye hûn dikarin çend genim ji cotkaran wergirin? Bi rastî me hesabê 800 hezar heta milyonek ton em wergirin ji cotkaran. Û di van 20 navendan de hûn dikarin heta milyonek ton genim hilgirin û bikirin. Belkî hin hinek astengî hebin ji ber navend hinek yanî nevalan bi temamî wek bêjî feraxa di tune ne bes em em genim rê dikin parêzgarê ê hundirî ê daxil û em ê ji war cî biemnînin û Aha yanî tiştê ji te fêm dikim li gel wergirtin û kirîna genim. Hûn ê berdewam jî genim bişînin ji bo parêzgehên din eger ji bo ku cî vala bibe li navendên wergirtinê. Belê wisa ye. Baş e. Ana jî em dişînin û em cî çêdikin û wan berdewam in jî heta ku em wek dibêje cê cotkara gişî wergirin. Yanî mebesta te ew genimê ku weke yedek ihtiyat yê sal sala par mabû di sayloyan de û navenda de hûn niha wî genimî dişînin. Belê. Ew genimê yedek mabû em dişînin. Ew amar li ber destê te heye bi giştî çend yedek hebû? Wellahî cem yanî baş hene 400 hezar 500 hezar ton genim ceme hene yedek mabûn ceme. Îsal te got yanî destpêka axaftinên xwe de te got ku baran zêde bariyaye hûn pêşbîniya mûsimekî baş dikin. Li gorî pêşbîniyê we îsal dê çiqas ton genim ji navçeya Cizîrê bê berhemanîn bi giştî? Bi giştî belkî bigihêje li gor hesabatê me belkî bigihêje milyonekî, milyonek û sed, milyonek û 200 hezar ton. Û pêwîstiya navçeya Cezîrê salane bi çiqas genimî heye? Yanî genimê ku bigihêje wê têrê bike, wê çiqas zêde bimîne? Ev genim gogil Cezîrê mînê wê têra du sala bike ji ber pêwîstiya Cezîrê hidûdê 400 hezarî 350 heta 400 hezar ton. Baş e. Haziriyê we ji bo wergirtina genim çi ye? Yanî hûn çi ji cotkaran re dibêjin? Divê çi rêkaran bigirin ber ji bo ku hûn genim ji wan bikirin? Cotkar pêşî me navendê xwe hemû amade kirine û me îsal jî wek dibêjin ser mîne sê dorê wan tên heciz kirin. Her cotkarek navendê xwe dora xwe heciz bike bona nekeve wek bê zehmê eşqê Gelmê xwe bîne û bi rehetî derbas ke û di eynê roja xwe de bo yanî nerxe zê yanî pere zêde negihên ser wî sere bi exir rojekê di dua tu zanê xwediyê tirumbêla yani xuda rojekê di exirin ber navenda pera zêde cotkar em dixwazin em nekevin vê astengiyê û di eynê rojê de gelmê xwe teslîmî navendê bike û bi rehetî here mala xwe. Aha yanî ev platforma elektronî ev minesse di heman rojê de navê xwe tomar dike, dorê digire û di heman rojê de jî genimê xwe radestî navend û sayloyan dike. Belê, belê. Ji bona dora wî mutleq hebe û nefsa roja xwe dê û têşkal pêrçere bûn. Şert û mercên kualîtiyê wê çawa be ji bo wergirtina genim? Yani çilo yani new'iye sınıf şert û mercê kualitiyê ya cudetê wê çawa be ji bo wergirtina genim? Wergirtina genim çiloyê wezaret pîvana ji me dişîne. Em ser va pîvana derecatê wan nîşan dikin. Dereca yekê heye, a didwa heye, a siya, a çare heye û heyî jî ê derkev ji ji derî va pîvana refe dibe em cotkar dibêjin her wê bisalixîne yanî bixeribilîne bera bibe dimnê va pîvana de em ê ji we ji te wergirin. Yanî heta çar derece pileyan jî hûn genim dikirin. Genim digirin û her derecek jî di pîvana wê heye. Meselen di dereca yekê de heta çara ye, dereca dua de heta hefta ye, heta dereca çara digihê bîsta ji sedî tê girtin. Baş e. Her yek navendê xwe taybet in yan li hemû navendan hûn her çar pileyan werdigirin? Na na navenda em navenda gişa em her çar pêlêna digirin. Nirxê wan çawa ye bo her tonekî? Wellahî destnîşana hikûmetê ji nerx re yanî a daniye 55,000 ji dereca yekê re ye. Taban lêra Sûrî jî a nû yanî 5 milyon û 500 bi perê kevn. Bo dereca yekê û yê din wê erzantir be. Yê din erzantir be yanî ew jî hep yanî dereca yekê û dudua û û sisiya. Ew jî yanî nirxê wan xuya ye û sera wan xuya ye. Baş. Ama a çara îja ser icramê wê her zêde dibe sera wê dadikeve ser icramê tê de yanî. Piştî wergirtina yanî genim ji aliyê cotkaran ve hûn ê kengî pereyê cotkaran bidin? Wala ev pirsek gelkî giring e. Ev belkî rastî ez nizanibim ne destê min de be bes wê di wextek nêzîk de ew ê bigirin. Yanî hîn biryar li ser nehatiye dan yan wê di demeke nêz de piştî firotina genim pereyê xwe jî wergirin? Wê erê piştî demek nêzîk wê perê xwe bigirin piştî em genimê wan wergirin demek nêzîk di wê perê xwe îstîlam kirin inşallah. Bi qasî ku tu agehdar bî yanî ew bankên çandiniyê zîraa hatine vekirin ku yekser cotkar bikaribe li heman bajarê xwe pereyê xwe wergire? Belê belê li parêzgeha Hesekê sê bank destnîşan bûne yek li Hesekê yek li Qamişlo û yek jî li Dêrikê. Baş e. Çiqas erd bi genim hatiye çandin li sînorê parêzgeha Hesekê? Li gor îhsaiyatê ê ê wek dibêje Mudîriya Zîraa danê me şixulê milyonek û 300 hektar hatî çandin. Û li ti navçeyekê çinîn dest pê kiriye dirûna genim? Wala heta vê lehzê yanî vê deqê vê derfetê yanî vê dema hanê kesekî yanî agahî nehatin me nû genim çinîne. Bes ceh tê çinîn bes genim hînê keskî dest pê nekirî ji ber ku ji ber îsal baran baş bû xêr baş bû exirî hepkî. Baş e. Peyama we ji bo cotkaran çi ye? Ew ên ku bi taybetî belkî dû dil bin bêjin em genimê xwe radest nakin bo navendên hikûmetê li parêzgeha Hesekê hûn çi ji wan re dibêjin ku hûn wan piştrast bikin? Wala em hêvîdar in û gişt germê xwe bînin ji navendê dewletê re û ez dibêjim yanî yanî ti astengî ji war çênabe û dewlet ekîd wê yanî heqê germê wa jî bid wan di demek nêzîk de. û yanî me her tişt ji war re amade kiriye yanî me kadirê wek bêjî kadirê fenî amade kiriye ê genim bikire me sîlewat cahiz kirine Me wek bêjê mustelzematê kirînê me giş amade kirine. Û em hêvî nivînin û bera piştrast bin jî. Kak Ebdulhemîd di dawî de eger hat û genimê cotkaran zêdeyî wê taqeta we ya kirînê be, ya kirîna genim be. Yanî we biryar da ku heta 20 rojên din genim bikirin piştê hûn rawesin û piştî wê jî cotkar mabe ku bixwazibe genimê xwe bifiroşe we. Hûn ê bikirin yanî heta genim hebe hûn ê bikirin yan dem destnîşan kiriye? Na na belê biryar heye em genim gişî bikirin ji cotyara ebeden yanî kîlo genimê wan ji derve namîne ê bixwaze bîne. Li parêzgeha Hesekê ti aliyek cihek din heye ku genim ji cotkaran bikire ji bilî van 20 navendên hikûmetê bi fermî? Na na kes nîne ev 20 navendê hikûmetê ji ber kes nikare bikire yanî heta yanî ev ticarî qedexeyî bikirin navendê hikûmetê ew milzem in govî genmî ji cotkara wergirin. Ez gelekî spasiya te dikim, kêfxweş bûm ku tu mêvanê min bûyî. Birêz Ebdulhemîd Dawûd, Rêveberê Şaxa Saziya Genim ya Sûriyê li parêzgeha Hesekê. Gelekî spas bo te. Spas ji we re, spas li Rûdawê re, serçav. Her hebî.